Ser cihê xwe. Mamoste bîvelerze, bîvelerze biravin. Zîga xwe xilas ken, zîga birazin xwe rizgar ken. Heware, heware bîvelerze. Heware bîvelerzin, hemî biravin, hemî biravin. Zîga xwe rizgar ken, kes nemîn te vêrê. Dê zîga gelî hevro, dê zîga werine xorê. Zîga biravin, bîvelerze, dê biken nexor. Ez dê robin dike çima defin dikî. Çavê te li te bî. Boşa bîvelerze, Ka raweste bîvelerze. kurim, raweste. Tu dikî ve çî? Belê pa mamoste ev e bîvelerze. Diyar e tu nizanî me kamîrê çavdêriyê teng. Kengî hewa ew donîne û bo çî mamoste? Ji ber te Mihemed can, ji ber te lawê min. Dê bila ev tişta ew e got bo min jî mamoste. Ka were da biçîn, were. Eger em pîçekê guherînê di vê rê de bikin, ez dibêjim dê gelek cantir bî. Destîrî bî. Kerem ke. Çi? Baş e, ez ê nûkehim. Tu li kî vebûyî? Ev e du demjimêr e tu bersiva telefonê nadeyî. Ez niştegeriyê de bûm, neşiyam bersiv dem. Bêje min tu li kî vebûyî? Ma dê li kî vebim? Min kombûn hebû. Ha, dîsa di gel yeşî me? Erê di gel wê ma çi tê de heye? Çi tê de nîne? Wey Xwedê wey! Tiştekî hey belê potiya ve dişêrî. Guhdariyan bikin Semyanê dixweş divî. Ez dê bi we bi aşkirayî axivim. Yan kurê xwe veguhêzine qutabxaneka dî, yan jî eger ne veguhêzin bêjin, di ez ji vê qutabxanê birevim. Estexfirullah mamosta. Nexêr ne heta vî radeyê jî. Dubare nabî te ve mamosta. Piştrast be dubare nabî. Hemî spêdehiya dibêjime xwe ka ev ro dê çi rî detin. Ev bi tenê bes nebû, bi xwe hevpişkek jî ya dîtî Seyday. Pîçekê demî bidene kurê xwe bavê min. Pîçekê giringiyê pê biden. Tu bi çi renga demê xwe nade kurê xwe? Pê diviya bav bitir giringiyê bi kurê xwe bidetin. Wey Xwedê wey! Vê caveş kî ve derket? Dê çi nîne babo hin her du giringiyê bidene min. Ma çi ye? Ka tu bêdeng be. Di ka lezê bikin were min kariye hey lezê bikin. Dê lezê bike dê dê. Min ji qutabxaneyê nave. Dê çîne mal. Ka bêje min tu yê baş î? Ez nizanim Yeşîm. Ez jî nizanim ka ez yê baş im yan jî ne yê baş im. Hindek cara hemî tişt pêk ve rî den. Ya diyar e tu ne gelekê baş î. Bo te bêjim, eger te divêt em dê axivîn. Ez çima mal dê baştir bît, paş bila bo careka dî bît. Te kengî bivêt dirist e. Ez her dem ya li vêrê. Ji bîr neke berî her tiştekî em heval în. Ez dizanim. Spas bo te. Bi xêr bimînî. Babo, ez bim Yeşîm ya bûwe evîndara te a ne babo? Tu çi dibêjî kuro evîndariya çi? Careka dî wisa neaxiviye ve. Dê bo çi bîte evîndara min? Ew Yeşîm e, rêvebera min a karî ye li kompaniyê. Ma xwe ne rêveber evîndar nabin? Behsê evîniyê û çi tişta nekey kurê min. Pa tu bo çi we dibêjî? Wey Xwedê wey! Ê ez şên bêjim, ez babê te me kuro. Nabîtin her tiştekê babê gotî kur jî dîv da bêjî. Dê baş e babo, paşîna wê peyvê çi bêjim? Xwe tiştekî, xwe tiştekî nebêjî kurê min. Hema bi êkcarî nabîtin tu wan peyva bêjî. Belê bo min ev tişte bi çavê xwe dît. Te çi dît? Ma ne te ez carekê gel xwe birbûme cihê karî, wî demî jî Yaşîm hatibû ji wî re te û bo te mesac dikir babo. Ew, ew ya cida ye. Yaşîm rêvebera min e û di heman dem de hevala min e jî. Ma çi hendek cara jî heval bo mirovî mesacê dikin. Bo dirse nûjdarek mesacê bo dêka me biket? Na çêbît. Yê we biketin ez dê derolê va li wî înme xwarê. Wey Xwedê wey. Sehkê kurê min ev e nabîtin. Ji ber ku nûjdar kesekê yê gelek baş e û hindî temenê dayika te ye. Şt berê xwe bidê. Te gotiye dayika xwe? Çi tişt? Ewa te nû ke gotî? Erê babo pa çawa? Min a gotiye dayika xwe. Ma çawa nebêjimê? Dest xweş kurê min, te karekê başê kirî. Ez nizanim me bo çi qat kirine ber xwe birayê min. Ev ê qatê bêhna me gelek ya tengkirî bira. Em ê hatine di kombûna de ya pêdiviya em qata bikeyîne. Vê tosa bêjî bira. Ew nivist. Erê nivist. Dê qehwekê vexwe. Paşî dê xewa min çîtin. Ya. Elî. Sînem. Tu bêje. Nexêr tu bêje. Ka bêje min Elî em dê çi li vî kurî keyn? Me divê dizanim ka xeletiya me çi ye û li kî ve ye. Ez dizanim. Demê me xêzan pêkînay bavê min em derêxistîn. Me berheviyet xwe bo jiyanê nekiribûn. Ji ber hindê jî nûke em ê diketîne di arîşa de. Ka were. Ev çende hemî ji ber dey babêt me ne. Dê baş e bes e van ez rabike. Ma dê çi keyn? Ya bê divî em bêhna xwe fire keyn. Em neçarîn we bikeyn. Hemî di patka me raşkest û kurê me jî ma bê xwe dan. Ay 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 ay. Ka bêje min tu li kî ve fêrî mesajê bûyî? Ê li çi cihane? Ax kuro Mihemed te mala min xirab kir. Tu yê piştrastî? Ez ê piştrast im Sînem ma dê ji kî ve fêr bim? Dê bila çenkî tu gelek baş mesajê dikê. Û min babetê pareyê çareser kir. Bêje bi Xwedê. Ê erê hevjînê hevala ku min a li nexweşxaneyê li bankê.